وی روژه لاشه بسەدێن زارۆکên کوردان di cihekî de kom dikin. Pêlên agir laşê wan dide berxwe. Şînî li Amûda Rojavayê Kurdistanê konê xwe vedigire. Sêzdê çiriya Paşîn, sal 1906 Sînemaya Amûdê. Wê rojê li jêr navê piştgiriya şoreşa Cezayîrê ya li dij Fransayê, xwendekarên dibistanên seretayî kom dikin qene li Sînemaya Amûdê li filmekî temaşe bikin. Tevî ku film ne ji bo temenê zaroktiyê bû, lê nêzî 305 zarokên Kurdan li wir dixin berhev. Şahid dibêjin ku tenê cihê 200 kesî têde hebû, lê ew hejmar bi zorê lê tê bicihkirin û derî tê girtin. Çê diqewime? Jinişka ve dengê qêrîna zarokan li esmanê Amûdê bilind dibe. Agirek hilor dibe ku tu kes nikare xwe bide ser. Di wê rojê de 208 zarok dişewitin û jiyana xwe ji dest didin. 200 ji wan di temenê 12 saliyê û jêr de ne. Çîroka Mihemed Seîdê Deqorî. Ev navê han ji hingî ve li Amûdê hatiye neqişandin û ji bîra tu kesî naçe. Çimkî tevî gurbûna agir, wî karî bû 12 zarokan ji mirinê rizgar bike û ew jî bibe şehîdekî sînemayê. Dosyaya şewitandina sînemayê heta niha girtiye. Di sala 1960 de yekîtî di navbera Misir û Sûriyayê de hatibû sazkirin. Lê tevî ku rejîma Beysê bi vê bûyerê tê tawanbarkirin, wekî pirbûyerên li dij gelê Kurd, sûc li dij kesên nenas hat tomarkirin. Ne lêkolîn û ne jî lêpirsîn li bara bobelata Sînemaya Amûdê nehatin kirin. Vê gavê zarokên ku hingî ji şewatê filitîn, temenê wan bêtirî 7 salî ye. Lewra tevî 63 sal derbas dibin, hîna jî şopa birîna Sînemaya Amûdê dilê wan dipertîne û wekî bûyereke trajedîk tê binavkirin.